Dayê Hediye, tu bi xêr hatî niha kerem ki ji me re navê demsala mevsîma oldû jî navê meha ji me re bibêje kerem ki. Bi zimanê kurdî, bi zimanê dayikê. Zimanê kurdî payîz, payîz. Dû payîzêr zistanê. Dû zistanêr edarê, biharê. Dû biharêr havînê. Dû havînê dîs payîz de navê Mêrsîma ev e. Wekî din ê meha ez bi reh nayînim. Ê zivistanê hawê ku herfa ê kurmancî berê ez dibêjim tu dibêjî nû meri dikeve serê zivistanê. 11 ro kanûn in. Kanûn kizir in. Yanî çawa hingî sar e Însan xwe dide ber agir dikizire. Du 11 ro kanûn 40 ro çile ye. 40 ro çile jî bîstê çile, bîstê çile, bîstê çileyê ewilî gelebêçe ye. Dijdîn e, gelepêçe ye. Ew ê çaxa di bîstê çile de eyn tersoar dibe. Eyn tersoar dibe tedî berf û gilêle û firtone çêdibe. Dibê û îca bîstê dawî jî ew gelegêçe ye. Bîstê çilê bû 40 ro. Bû 40 ro. Dibê 40 ro çile, hespê qule, tajê tûle, mêrkê file pê nebe ewle. Îca piştî 40 ro çile diqede, dîs 11 ro kanûn kizir, wê kanûn kiş e. Yanî dibê ji ber agir vekişe. Piştî 11 ro kanûn, 28 ro sibat e. Dibê sibat sibitî, gul û giya libitî. Gul û giya dertê berê werê wer digotin. Dû sibatê re idar e. Idar refoke ye, revoke ye, zû dere. Dû idarê nîsan e. Nîsan gula biharê ye. Gula biharê yanî çawa gul û giya û her tişt nîsanê çêdibe ew gula biharê ye. Piştî nîsanê gulan e. Piştî gulanê mayîs e. Gulan mayîs zaten dayê. Na na piştî gulanê hezîran e. Hezîran tê e. Hezîran e. Îca piştî hezîranê ez navê wan meha Temmûz. Temmûz e. Oldu wê tebax e. Temmûz e û tebax e dibê tebax e mewja raxe. Erê. Dibê temmûz e av dikele li kûz e. Piştî wê îca wanê dinê ez navê wan baş bi rih nayînim. Navê wan meha min giş zanibû berê. Ê payîzê jî te dî Eylûl û Ekîm û Mijdar e. Ê wele wana jî îca bi rih nayîn. Yanî berê navê kurmancî temamê meha min zanibû. Erê. Bi kurmancî bû, ne wek niha bû. Rast. Belê. Îca dinya ye, dinya. Îca berxik ji xwediyê xwe re dibêje. Xwedê ziman davê deva dibê min dinya nediye, min şer jê neke. Ez heya dinyayê ji xwe re dibînim. Payîzê dibîne. Dû payîzê zistanê dibîne, dû zistanê biharê dibîne, dû biharê havînê dibîne. Ji xwediyê xwe re dibê min şer jê ke. Her çar mêrsîm jî min dî. Tim emrê me re wiha ye. Her çar jî min dî. Îcarê berê navê kurmancî bû. Ha na bîye navê tevlîhev çêbûye. Hewa nîye. Rast, mala te ava Xwedê ji te razî bi dayê.